Ji bernameya Roniyar ev dem û hemû demên we xweş be temaşevanê Rojava TV. Em îro dîsa bi xelekeke nû bi we re ne. Belê temaşevanê hêja weke ku hûn tev de dizanin encamê qonaxa amadahî ya xwendina Rêveberiya Xweser li tevaya herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê hate aşkerekirin. Di encamê de hate diyarkirin gelek xwendekar di astin herî jor de encam bi dest xistine ango serkeftî bûne. Ji bo wê jî xeleka me ye îro taybet li ser vê mijara hanê. Gelo li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ew xwendekarin ku di qonaxa amadehî ango di beşa refa bekelorya de xwendin, çi zor û zehmet di xwendina xwe de dîtin? Çawa dikanibû di nava vê şoreşê hanê de tevî ruxmê zor û zehmetiya ku em tê de jiyan dikin, encamên herî serkeftî bi dest bixistana û bi taybet jî ku xwendina wan bi zimanê dayikê bû ango bi zimanê kurdî bû. Em ê van pirsan û hin pirsên xwe yê din bi xwendekarê xwe yê serkeftî ku me herek ji bajarekî aniye, Em ê bi wan re nîqaş bikin û ezmûna ku tê re derbas bûnî ya di xwendina xwe de bi temaşevanên xwe re parve bikin. Xwendakarê me yê destpêkê Şeyda Îsmaîl, tu bi xêr hatî Şeyda. Sax be gelek spas. Xwendakara me yê duyemîn jî Fîdan Hemdoş e ji bajarê Serêkaniyê, tu bi xêr hatî. Spas. Sax be. Di heman demê de em xwendakara me sêyemîn jî Peyman bi me re hazir, tu bi xêr hatî Peyman. Sax mamoste. Baş e, xwendakara me yê çaremî jî ji bajarê Amûdê ye, Ava Ebdê, tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be, sax be. Belê, hûn tevahî jî bi xêr hatin. Em gelekî kêfxweş bûn ku em îro bi xwendakarê xwe yê serkeftî re li vê dekê kom bûne da ku em temaşevanê xwe re ezmûna jiyana xwe ya xwendinê bi temaşevanê xwe re parve bikin û berî her tiştî pîroz be ji bo hemiyan jî ku encamê serkeftî bi dest xistine. Şeyda em cem te de dest pê bikin. Tu wekî xortekî ji bajarê Qamişloyê ez bawer dikim jî. Berî her çî ev encamê te dema ku hat derxistin encama te dawiyê te çawa ev yanî encama xwe dawî pêşwazî kir kêf û xweşiya te bi çi rengî bû? Bi rastî kêfxweşiyek gelek mezin bû ku me pilên gelek baş bi dest xistin. Wekû dibêje gaveke ji ji tiştê ku em dixwazin me me qedand gava me yê duyemîn jî maye ew jî ezmûna zanîngehê ye him jî li pêşiya me maye. Bes ku yanî kêfxweşiyek pir mezin bû me wekû dibêje me merhelak derbas kir bi serkeftin û înşallah em ê Merhela duyem jî bi serkeftin derbas kir. Baş e Şeyda te texmîn dikir ku vê ew encamê te bi netîca te xist û bala xwe te texmîn dikir wê ew derkeve yan jî te kêmtir zêdetir? Na belê bi rastî jî kêmtir di bala min de bû lê dawiyê de encamê kedan bû yanî. Encamê kedan te hate derxistin û wê gelekî gavên din ê pêşiya te hebine serkeftine. Baş e Fîdan em bêne cem te jî. Fîdan tu bi xwe ji bajarê Serêkaniyê yanî a te hinekî em ê taybet bigirine dest him koçberî him jî xwendin rastî jî zor û zehmetiya wê heye û hûn kampa Serêkaniyê jî jiyan dikin û tu di encamê rixmî zor û zehmetiya tê de derbas dibû te pileyekî serkeftî bi dest xistiye. Dema ku te ev pilaya xwe destpêkê dît hestê te çi bû weke xwendakareke ji bajarê Serêkaniyê û tu hatiye koçberkirin? Walla destpêkê ez kêfxweş bûm gelekî ino pileya yekemîn anî sedsedî. Lê tevî wê kêfxweşiya xwe jî min got çima ku nevê kêfxweşiya ne li bajarê xwe dî. Yanî vê yekemîniya min çima ez ne li bajarê xwe bûm wê kêfxweşiya min bêtir ba. Ji ber ku ana yek li welatê xerîbî belkî ana ji te bêjim ino min yekemîn anî jî bes ne ew asta kêfxweşiya ku min dixwest. Yani kêfxweşiya te ne temam e? Ne temam bû. Ne wek yanî em bêjin ino gorî ino kêfxweşiya ku min digot ne ez ê bibînim. Ji ber ku dema yek dixwîne Ku bi ser dikeve em bi asa yekemîn tîne gelekî kêfxweş be. Ez jî kêfxweş bûm bes kêfxweşiya min kêm bû. Ne wekî hevalên bû. Ji ber ku ez li xerîbiyê bûm, ez koçber bûm, ne li cih û warê xwe bûm, ne li bajarê xwe bûm. Ev ji min re dibe çi dibe kêmasî. Kêmasî di kêfxweşiya min de. Yanî an ez cih û warê xwe ba wê kêmasî. Yanî wê kêfxweşiya min gelek ba. Wê ji wilo bêtir ba. Her hêvîna em nêz li serê kaniyê hûn ê vegerîn. Yanî beşa fîlan te texmîn dikir ku tu encamekî werê bi dest bixînî? Ez dibêjim dema yek kedê bid ekîd wê gorî keda xwe bibînin. Ji ber ku ana îro ku ez bixwînim ekîd ez ê gorî wê xwendina xwe bibînim. Min texmîn dikir ino ez wilo bînim. Ji ber ku her tim min dixwend, min program çêdikirin. Ji bo wilo min digot dema ku yek kedê bide wê bibîne. Yanî te texmîn dikir ku ev encamê te be? Baş e. Peyman em bêne cem te. Peyman Hemze tu bi xwe ji bajarê Hesekê yî. Te jî encamekî serkeftî bi dest xist. Û weke her kesî hûn bendê bûn ku encamekî we bê aşkerekirin. Dema ku ev encama we derket, ango netîca we derket, hestê te çawa bû? Dixwazin hestê we dest pê kin nas bikin. Spas ji bo pîrozbahiya we. Êdî ez gelekî kêfxweş bûm ku em ev pileyana bi dest xistin. Bi taybetî kêfxweşiya vê hestî di ku de hat xwanîkirin ku em di xwendina xwe ya bi zimanê kurdî de bi ser ketin. Êdî ez dibêjim tu peyv tune ye ku kêfxweşiya min diyar bike. Erê rast e. Baş e Peyman te jî texmîn dikir ku ev encamê te be yan jî te digot ez ê kêmtir bînme yan? Êdî min pileya tam bi dest xistiye. Êdî ji xwe ji destpêkê texmînê min ev pileye bû. Ji ber ku ji zaroktiya xwe de êdî her dem min pileyê tam bi dest dixist. Baş e. Ava em bêne cem te, ava em dê tu bi xwe ji bajarê Amûdê yî. Yên bajarê Amûdê weke bajarê rûşenbîra jî tê naskirin. Di vir de te jî encameke pir baş bi dest xist. Dema ku ev encam derketine tu li bendê bû, wexta te dît ev encamekî baş te bi dest xist, yanî kîfxweşiya te çawa te derbas kir? Hestekî gelkî xweş e. Min tu vê encama bilind ser yani dest bixe. Ez bawer bûm min ez vê encamê bi dest bixim. 99 bû sedî. Encama gelkî baş bû. Wek got jî ino mero biteabe, mero gorî wê keda xwe tîne. Te jî texmîn dikir ava ku tu vê encamê bi dest bixînî, yanî tu pila tam bînî? Belê. Te texmîn dikir? Baş bû. Şeyda em bêne cem te dîsa di vir de yanî xwendin xwendina rêveberiya xweser, sîstema wê, mamoste, materyal tiştekî nû ye yanî li ser herêma me Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Di vir de hinekî materyalên wê, minhacên wê yanî bi zimanê dayikê. Te dî belkî te salek, du sal, sê sal te dibistanên erebî xwendibe, piştî wê te dî şoreş hate destpêkirin, êdî hemû materyal bi zimanê dayikê bû yanî kurd kurdî dixwînin. Di vir de gava ku te bi zimanê kurdî materyalê xwe xwendin te çawa dît yanî tu bêtir rehet bû, kêfxweşiya te çawa te di materyalên xwe de, di xwendina xwe de bi zimanê dayikê dît? Tiştekî yani rastî ye ku hêsantir bû. Yani ji ber yani zimanê dayika me yani zimanê me yani cibarî û hêsan bi ser me. Bi tevahiya branşan jî ser me hêsan bû bêhtir ji ku em zimanê erebî bixwînin. Bi rastî me du sala zimanê erebî xwend. Wek tu bêjî yani pir zehmet bû ji ber yani ne zimanê me ye. Yani em pir Bi hêsanî derbas bû ev wek ku dibêje merhela me yî xwendinê heya em gihaştin asta bekalorya ji ber ku bi zimanê me bû. Yanî te di refa sisiya de êdî te bi kurdî xwendî yanî te dest bi kurdî kir. Dema meselen şeyda ez dixwazim vê bijim te yek û didu bi erebî dixwendin dema ku te sisê derbasî refa siya bû te kurdî bi temamî pêşiya xwe dît. Di vir de mesele gava tecrûba te çawa bû? Yanî te te ji tîpa de dest pê kir û tu zû fêrî zimanê kurdî bû? Niha ji refa yek û duyem jî wek dibêje çend parê zimanê kurdî li cem me hebûn. Yanî refa yek û duyem jî tedî destpêka şoreşê bû. Yanî mamosteyên me yê kurdî derbasî dibistana bûbûn. Yanî di hefteyê de du par yan sê par zimanê kurdî hebû. Em baş amade bûbûn ku em refa siya derbasî minhac bibin tiştekî yanî bê zehmetî. Yanî wexta em derbasî refa siya bûn me ti zehmetî nekişand ji ber ku refa yekem û duyem jî me standibû yanî. Eywa baş. Yanî berê tecrûba yanî berê tu hinekî fêrî zimanê kurdî bû tu dema bû refa siya temamî tiştekî baş bû ji te re. Tiştekî gelekî baş bû. Baş e. Baş e Fîdan em bêne cem te jî yanî Te di refa çenda de êdî dest bi hemû kurdî kir yanî dema tu wê demê Serêkaniyê bû ez bawer dikim. Ji refa dawlo ez derbasî zimanê kurdî bûm. Teb'a wek Te refa yekê bi zimanê erebî xwend. Erê. Cim gelekî astengî hebû di erebî de ji ber ku yanî em kurd in. Yanî ka wir yekî kurd hemû branşa bi zimanê erebî bi ev astengiyek gelekî mezin e. Û yek dûrî zimanê xwe jî dikeve. Divê em vî tiştî ji bîr nekin ji ber ku em kurd in. Ê hemû branş û di dibistanê de divê tu bi erebî gotina bik yanî em nas ki dema rejîmê çawa bû jî yanî giş bi erebî bû. Dema em derbasî zimanê kurdî bû ez kewe şagirt min berê zimanê kurdî zanibû. Di malbata me de bavê min zimanê kurdî zanibû tîp giş zanîbû. Dema em hinekî mezin dibûn me fêrî tîpa dikir. Fêrî xwendinê dikir, malbat bi tevahî tevî zimanê erebî hebû jî me kurdî me zanîbû, me tîp zanîbû. Dema bû bi zimanê kurdî berê min tîp zanîbûn. Cem min hêsan bû jî û xweş ji ber ku em bi zimanê dayika xwe dixwînin. Ka îro ro yek bi zimanê xwe bixwîne û biaxive ka bi zimanekî din ê. Ekîd wê cem me hêsan bû, wê tişkî gelekî xweş bû, wê cihê serbilendayî bû jî. Baş e yanî di vir de dema tu derbasî refê diya bû êdî te bêtir xwe tê de dît ne? Erê. Dema tu Çû dibistanê refa yekê te hemû tişt bi erebî xwendin. Tu çû dibistanê te bi zimanê erebî zanibû biaxifiya, bipeyiviya ji bilî xwendûnê nivîsandinê? Na ne gelekî zêde û heta anê jî erebiya min hine zêde ye. Ji ber ku em kurd in yanî divê em vî tiştî ji bîr nekin. Yanî ekîd em nabû ku erebê ku bi erebî diaxivin na. Em kurd in yanî ille wê kêmasî tê de hebe. Rast e. Baş e Peyman em bêne cem te. Tecrûba te gava yekem te derbasî zimanê kurdî bû. Refa çenda de te dest bi fêrkirina zimanê kurdî bû? Di refa siya de em derbasî zimanê kurdî bûn. Êdî bêrî wê salê yek û duyem me di zimanê erebî diqedand. Lê belê wekî hevalê me got nû branşekî me kurdî dibir. Nû du par yan jî sê par di heftiyê de hebû me zimanê xwe yê kurdî dibir. Êdî de dema ku em derbasî refa sêyem bûn êdî me karîbû ku em zimanê xwe gişî bi kurdî bixwînin. Lê li vê dekê ce me dema ku me di refê yekem û duyem me zimanê erebî xwend êdî rast e ku zehmetî hebûn. Lê bes me ew zehmetî derbas dikirin bes cûrek ji cûreyên tengezariyên me re hebû. Nû em kurd in. Em diçin dibistanê erebî dixwînin. Êdî ez bînim em li malê giş bi kurdî dipeyivin. Em dirin dibistanê êdî em zimanekî din dipeyivin, em zimanekî din dixwînin. Êdî curek curê tengezariyê me re çêdibû. Lê piştre bi saya rêveberiya xweser dema ku di refê siya de zimanê kurdî belav bû êdî hestên kêfxweşiyê dema xwendina xwe di me dît. Êdî em ne tengezar bûn, me pirtûkê xwe vedikirin bi kêfxweşî ku em agahiyên xwe fêr bibin û em tê di gav bi gav bimeşin. Peyman berî tu derbasî refê siya bibî kurdî yanî te zimanê kurdî dizanibû yan te Êdî ji xwe di ê min di dibistanê dest bi zimanê kurdî kir. Ji ber ku refê yekem û duyem û me berî wê mamosteyê me ê zimanê kurdî me fêrî zimanê kurdî kiribûn. Êdî ca dema ku em derbasî refa siya bûn me tu zehmetî nû ku ê me re derbas bibin nû di xwendina ziman de ew di awayê ezberkirina de me nedît. Baş e ez vê pirsê ji te jî bikim dema ku te refê yekê û di de bi erebî dixwend yanî dema ku di rejîm hebû di vir de dema tu çû dibistanê te bi erebî zanibû biaxifiya ji bilî xwendin û nivîsandina wê? Êdî hinekî me zanîbû û ji ber ku em ji xwe em civakek ereb dirabûne dibe ku em heta peyvê me yê kurdî jî hinkî bi wan bardor bûne fe me hinekî zanîbû. Ne eno ew asta zêde de eno hîna em zarok bûn teban em zimanê xwe yê dayikê yê kurdî diştexirîn lê belê hinekî jî zimanê erebî me zanîbû. Yanî heta ew têkiliya di navbera te û mamosta de bi zimanê erebî bû. Rixmê ku mamoste belkî kurd jî bû. Ji ber ku mamosteyê me jî bi xwe ereb hebûn di dibistanê. Ê mamosteyê min hin ereb bûn hin kurd bûn. Lê belê nû em bi zimanê erebî di her dem peyivîn ji ber ku nû dibistan erebî ye. Rast e. Ava em bêne cem te wekî xwendekarek ji bajarê Amûdê yanî te dema dest bi bi temamî materiyalên xwe bi zimanê kurdî kirin. Tu di refa çenda de bû êdî te bi dest bi zimanê kurdî kir yan materyal? Refa di duwa heya a di duwam erebî xwendî û a siyam kurdî dest pê kir. Te sê kurdî xwendin. Wê demê çawa bû? Zehmetiya wê hebûn yan na? Û bi xwe yanî zehmetiya wê na nû piçikekî ji ber ziman erebî bû. Bes yanî bêtir em bi kurdî diaxivîn wek li malê bi kurdî diaxivîn. Erebî em diçûn dibistanê nû zehmetiyê na piçikekî hebû. Dema tu çû refa siya hemû materyalên refa siya êdî bûn kurdî. Te berê tecrübe te zimanê kurdî de hebû yanî berî tu derbasî refê siya bû? Na bes û wek em li malê bi kurdî diaxivîn hêsantir bû yanî wexta em çûn dibistanê hêsantir bû ser me. Fêrbûna tîpan û nivîsandinê te ma li dibistanê dest pê kir. Baş e di refa yek û di duyan de Têkiliya te û mamosteyên refê bajarê Amûdê bajarekî piraniya wê Kurd jiyan dikin. Têkiliya te û mamoste bi zimanê erebî bû dema ku te û mamostê xwe refê yekê û didiya de te perwerde didît. Hinek wilo bû, hinek erebî û hinek kurdî bû. Dihaştin hûn bi kurdî biaxifin? Destûr hebû? Hebû. Carna bi kurdî diaxivîn û carna mesela nû wane didan bi erebî. Bes nû pirsê me hebanê ya me tiştek fêm nekiribaya bi kurdî me digot ji wan re. Di Kurdî de baş. Baş e Şeyda em dîsa bên cem te. Di vir de yanî we hinekî behsa fêrbûna zimanê Kurdî kir û kêfxweşiya xwe ji refa sisiyan bigire hetanî qonaxa amadahî yango bekelorya yanî di vê pêvajoya tu tê de derbas bû tu dizanî taybet jî di beşên navîn û amadehî de cana hinek xwendekar made jê re dibin materyalek jê re dibe branşek jê re dibe zehmet yanî tu wekî Şeyda xwendekarek Ji re fasîsiyan te dest bi kurdî kir heta bekelûra di vê merhala hanê de çi branşî ji te re werê zehmet dihat yanî kêfa te zêde jê re nedihatî? Bi rastî ti zehmetî ke di branş de min re derbas nebû. Ji ber çawa bi zimanê me bû. Yanî çi qeysî jî zehmetiya min hac hebe yan jî branş hebe hêsanbûna got xist wî branşî de ino bi zimanê xwe me dixwend. Yanî me jê fêm dikir. Niha nefsa nefsa minhac belkî min bi erebî xwendibaya gelkî ser min yanî zehmet baya. Bes ino branşek zehmetî ez têr derbas bibim heya refa amadeyî jî min xilas kir wek ku dibêje bekalorya min ti zehmetî di branşa de nedît. Yanî min giş bi hêsanî derbas kirin. Erê rast e ew bi hêsanî derbas dibe lê tu bikî nekî wek madeyekê wek branşek bi tu kêfa te zêde jê re tê û branşekî ji wisa hema Tu bê dilê te ye lê te derxist yanî. Erê ew branş jî bi rastî branşê ê wêjeyî kêfa min gelek ji wan. Mamoste wêje jî li me temaşe wê bikin ha. Ez şagirdekî zanistî bûm ez bi yanî kêfa min ji zanistî re hat heya ez derbasî zanistî bûm û min xwe li gorî zanistî jî didît. Ama yanî branşê wêjeyê gelekî Ji te re zehmet dihat ne? Ji min zehmet hat ji ber ez di ezmerkirinê de ne zêde xurt bûm. Yanî heta niha meselen cem di beşê zanistî de zindînasiyê ye biyolojiya. Ez bi fêmkirin dirim me eno ew xwe yanî branşekî ku divê tu ezber bikî. Ama ez bi fêmkirin Fêmkirin li gorî wê tecrübeyê xwe çêdikî ne ezberkirin. Na. Yanî cem te di merhela navîn û amadeyî de qonaxa wê de tu beşê wêjeyî ji te re zehmet bû. Erê wala pir zehmet bû. Baş e. Ji bo wê jî te çû beşa zanistî xwend. Fîdan em bêne cem te jî tu di qonaxekê de derbas bûye yanî seretayî, navîn, amadehî di nava van beşên ku em tê de derbas dibûn wisa materyarekî zêde ji te re zehmet hate dîtin çi bû? Destpêkê hemû şagirt ji bîrkarî tirsin. Ê min ji refa yek heta şeş jî min dixwend yanî min pileya tam tê dianî bi tirsa min jê hebû. Bes dema ez hatim kampê yanî ez heta karim bêjim ez spasiya wê mamosteyê dikim û ez wê ji bîr nakim jî mamosta min ê bîrkarî mamoste Bedrî ya. Yanî wilo bi awayekî gelekî xweş bîrkariyê min da. Yanî ji refa niha de min cem wê xwend, hew ez bûm yeka ji heskarê branşê bîrkarî. Tevî berê min zehmetî tê didîçî. Cem bîrkarî bû asa yekemîn. Min jê hez kir. Yanî gelek şagirta digot bîrkarî zehmet e û gelek şagirt jê tirsin jî. Yanî divê min ji vê rastiyê dûr nekeve jî. Bes ê min jê hez kir. Ji ber ku dema mamserê me da yanî bi awayekî hêsan dixist dilê yanî dixist hişê me de. Nû dêş em jê fêm bikin. Em bi awayekî nû çawa em bi awayekî xweş nêzî wê branşî bin bîrkarî. Berê yanî cem hinekî zehmetî tê de hebû. Bes piştî ku wê mamsê rê min da yanî cem bû hêsan. Bû hêsan. Ji bilî beşê bîrkarî beşekî din wisa ji te re asteng a zehmetî dihate dîtin? Na. Û herî zêde te kîjan branşî hez dikir wisa xwendekareke serkeftî bû tu? Yanî ez branşa giş hez dikim. Kamil. Ji ber ku ew branş bi tevahî min fêr dikin. Bi tevahî dihêlin ku ez fêrî jiyana xwe bim, civaka xwe bibim, ez tevahiya branşa hez dikim. Baş e. Ez bawer dikim madekî jineolojî bi we re derbas dibin jî. Ew çawa bû? Yanî madekî ji ber ku cara yekem e di materyalên rêveberiya xweser de li herêma me madekî jineolojî hatibû derxistin. Weke xwendekareke, weke keçeke kurd te ev branş çawa dît ji bo te? Destpêkê branşê jineolojî behsa jinê dike. Ez yek ji xwe jin im yanî. Ew branş gelekî xweş bû. Rastiya jinê û dîroka jinê me da naskirin. Û behsa dîroka jinê dihat kirin. Zehmetiyê berê jinê didît û birk heta roja me îro berdewam dike. Ew branş gelek kêfa min ji hat ji ber ku derbasî nava branşê me bûn. Yanî ew branş ez dibêjim û divê hemû civak vî branşî bi kar bîn. Divê mirov dîroka jinê ji bîr neke. Ji ber ku kesê ku civak ava kir ji destpêka dîrokê heta ana jin e. Rast e. Peyman em bêne cem te, te jî di merhelakê re derbas bû. Di nava wê de ille te dî xwendekarek dema ku dixwîne dibêje ez ji filan branşê zehmet dibû û filan branşê zêde kêfa min jê re dihat. Ya te çawa bû em dixwazin wê jî ji te nas bikin. Êdî rast e ku hin zehmetî derbarê materyalan derbas dibin. Bi taybetî zehmetiya min di kîjan materyalan de bûn? Di materyalê ê erebî û îngilîzî de. Ji ber ku ne zimanê me ye. Dibe ku nû ana zimanê xwe dema ku em bixwînin êdî li çiqasî zehmetî me re derbas bibin êdî ne ew zehmetiyê ku em karin bêjin em ser bisekinin. Lê belê di zimanê erebî û zimanê îngilîzî de êdî hin astengî cem me re derketin. Lê bi saya mamosteyê min ew jî piştgiriya min girtin di van materyalan de û min jî ket ser xwe dît heya ku min ev materyalana pileya tam bi dawî kir. Meselen Peyman ev jî heye, gotinek derî nava civakê de heye, dibêjin dema ku xwendekarek ji madê hez neke bi ku ji mamostê wê madê hez nake. Yanî mamostekî branşê wê branşê dide, kêfa te ne ji mamoste re jî tê ne ji branşê re jî tê. Ev tişta te re derbas bû? Mamoste her du girêdayî hev in. Êdî bes ez dibêjim em gerek em îşê xwe nedin ku mamosteya ku dime. Em hatine dibistanê ji bo ku em fêr bibin. Îşê me ji rêbazê mamoste tune ye lê belê bandorê dike. Lê bes heya ku ji me bê divê em hewl bidin ku em nû agahiya ku ji me re tê kirin em fêrî wê agahiyê bibin. Baş e ava ji bo te çawa bû? Yanî te jî di nav merhelakê re, qonaxekê re derbas bû, branşekî wisa ji te re astengî dihate dîtin. Te dît astengê ji roja xwendinê heta dawiyê çi branş bû ji bo te? Wek got jî ê wêjeyî. Wêjeyî. Piçkekî zehmetî tê de hebû. Te jî zanistî xwendiye? Beşê zanistî. Wêjeyî piçkekî zehmet e lê nikarin ezberkirin zêde nikarin em neewdîn ser vê çikê. Zanistî bêhtir ji me re xweştir bû. Mewadê ilmî ne, ê zanistî ne. Bêhtir fehmî ye û ne wek ê wêjeyî nû tu ezber bike. Hêsantir e ji ê wêjeyî. Derê di beşê seretayî de dema hûn dibin refê çare êdî zimanê erebî jî heye, pênca jî îngilîzî ew ew çawa bûn bi we re? Ew jî ji we re ne zehmet bûn? Dema hûn fêr dibûn yanî? Zehmetî piçkekî tê de heye negina bes nû wek got jî bes nû ew agahiyan ji te re bêjin divê tu xwe fêrî wan agahiyan bike û heya get elemetek baş bi ser bixe dest bixe. Yani vî rengê derbas dibe. Baş e Şeyda em bêne cem te jî dîsa di vir de Şeyda rolekî serkeftina xwendekara di parê xwe dilîzin. Yek parekî xwendekaran e yanî dema ku bixwîne û cîhatbûna xwe li xwendina xwe baş miqate be. Û ya dinê jî beşekî mirov ji bîr neke keda mamosteyan jî heye ne wisa mamosteyên wan fêr dikin em bibêjin ji war amadekariyan dersa dikirin û ev baş fêr dikirin. Ez dixwazim vir de yanî ji ber ku sîstema rêveberiya xweser a xwendinê ne tenê minhaj materyal tiştekî nû ye heta bîle têkiliya di navbera mamoste û xwendekaran de jî nû ye. Derî me jî dibistanên rejîmê xwendin, te jî salek du sal dixwendin. Wisa ew têkiliya berfereh tune bû di navbera mamosta û xwendakara de. Tenê sînordar bû. Yanî te dikaribû pirsek jê bikira, wekî dinê te têkiliya we mamoste tune bûn. Lê di nava sîstema ku we xwendî yanî ji seretayî hetanî amadehî ez dixwazim wê tecrûba xwe tu ji temaşevanê me re bibêjî, xwendakar li me guhdar dikin. Têkiliya we mamoste çawa bûn? Yanî hûn rehet bûn, zehmetî bêtir hebû? Bi rastî destpêkê de ez dixwazim spasiya hemû mamosteyê xwe bikim ji destpêka ku yanî min dest bi xwendina kurdî kir heya roja niha ku min dibistan merhela dibistanê de min xilas kir. Ez spasiya tevahî mamosteyê ku danime dikim. Bi rastî jî têkiliya di navbera me û mamosta yanî dikare bêje hevaltiyek hebû. Ne wek dema rejîmê bû yanî mirofa yek û du xwend em biçûçek bûn jî lê sînorek hebû di navbera me û mamosteyê me dema rejîmê de. Lê niha yanî heta yên refa yekê mamosteyên me yên rêveberiya xweser xwe dikin û çawa dayikek jê re dibistanê li dervî malê. Û yanî em jî ana wek ez di şagirdekî amadeyî yanî têkiliya min bi mamosteyê min re wek hevaltiyê bû, wek xwişk û bira bû yanî zêdî têkiliya mamoste û xwendekar derbas dibû. Yanî derba jê pirsgirêkên me re derbas dibûn em li mamosteyên xwe vedigeriyan. Yanî bi rastî jî yanî tiştekî gelek xweş e got mamosteyê xwe wek got yanî çawa wek bi erebî dibêjin qudwa te yê li pêşiya te yê. Pêşengê te yê. Pêşengê me re ye. Em pê re têkildar bûn bi awayekî hevaltî ne ino sînorek hebe di navbera te wîna de. Yanî ew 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 sînorek ku heyî jî te dî mersere rêzgirtin e. Xwendakar dema ji mamosteyê xwe hez dike jê rêzgirtinê dike. Tiştekî ekî de ino cubarê yanî însanek ji me re meztir ne hew mamoste tenê be yanî çi kesî ku ji me re meztir be miro rêzgirtinekî jê re bigire. Ev rêzkirindî navbera me û mamosteyê me hebû bes çawa ino ew sînorê ku xelas yanî di navbera şagirt û mamoste de hew pirs e ew sînorê hanê li cem me tune ye. Tune bû erê. Mesela Şeyda ev jî heye te dît xwendekarên te dît di malê de cana pirsgirêkên kesayetî derdikevin wekî şexsî derdikevin ji bîlî wê te ji mamosteyê xwe re digot mesela dibûne alîkar bi te re tu bêtir rehet bû bi wan re. Taban mamoste ne tevahî yanî însan lê mirtah dibe yanî ke şagird lê mirtah dibe. Ama min çend mamosteyên min hebûn û ez tişt ez li wan ve digeriyam. Ama ne pirsgirêkên yanî pirsgirêkên çawa ku girêdayî xwendinê bin ama girêdayî kesayetî jî ez li wan ve geriyam. Yanî tiştekî gelek xweş e. Hîn têkiliyên te bi wan re hene Şeyda? Mesela ew mamosteyê navîn heft heşt ne hîn têkiliyê te bi wan re hene? Mamosteyek min ji refa hefta heya bekalorya dayî me. Mamosteya madeya bîrkarî. Hîna heye bi te re. Û hûn ji wan ji bîr nakin ekîd ne hûn her dem wê di bîra we de bimînin. Baş e Fîda em bêne vê jî mesele te jî di qonaxekî re derbas bû. Ew mamoste têkilî tu têkiliya te û mamosteyan di hundir refê de çawa bûn û rehet bûn, sînordar bûn, tirs hebû, lêxistin hebû, çawa bû? Destpêkê cudahî di navbera têkiliya mamosteyên rêveberiya xweser ya hikûmetê hebû. Ji ber ku di eyamê rejîmê de têkiliya şagirt û mamoste hew şagirt û mamoste bû. Weke hevalê me guh û pirs û bersiv tenê ew jî divê girêdayî waneyê ba. Jê bêtir nedihat pirskirin. Di gelek şagirt hebûn ji mamosteyê xwe tirsiyan dema rejîmê de. Ji ber ku bi çavekî sor nêzî şagirta dibûn. Divê em vî tiştî ji bîr nekin. Lêdan jî hebû. Erê. Bes em werin ser têkiliya mamoste û şagirtên rêveberiya xweser. Têkiliya gelekî xweş, têkiliya hevaltiyê ye. Dema em diçûn dibistanê, dema mamosteyê me dikevin refê de, em rihê hevaltiyê cem wan dibînin. Yanî xwe bi awayekî eşq nêzî me nakin. Na. Dema diketin refê de bi awayekî hevaltî wanê xwe didan me. Digot çi pirsê we hebin bêjin. Gelek cara pirsgirêkên me çare dikirin. Ji ber ku ez kampê dijîm carna pirsgirêk min çêdibû rewşa jiyanê de û astengî me didît. Dema çûm dibistanê vê kes acizî jî diçûm. Lê dema min ew rûyê mamseyê xweş didît ku wane da min û bi çavê hevaltiyê min nerî min hemû astengiyên jiyanê ji bîr dikirin. Vê tiştî hişt ku heta îro ez xwendina xwe li kampê berdewam jî bikim. Ez vê pileya tam jî bînim. Baş e ew mamosteyê ku we fêr dikirin jî ji di heman serêkaniyê de bûn, meselen ji serêkaniyê bûn, tirî dema ku mamosteyek koçber jî be, ew êşa wî û xwendakar dibe yek bi hev re parve dikir. Erê hin mamoste jê ji kampê bûn û hin mamoste jî tê ji me ji Hesekê dianîn. Mamoste di kampê dîsa tevî dema dihatin dibistanê wan jî êşê xwe ji bîr dikir. Ji ber ku em li geh rûdiniştin carna hebû tê hin hisa hebûn vala bûn. Me em gel hev rûdiniştin. Min ji xwe re behsa hin tişta dikir. Ne tenê divê em behsa astengiya bikin. Me ji bo em êşa hev dû ji bîr bikin em gel hev rûdiniştin ji bo ku em êşa hev bidin ji bîr kirin. Baş e. Peyman tu jî rewşekê re derbas bû. Têkiliya te û mamostayan yanî ji seretayî, navîn, amadehî bi çi rê û rêbazan dihate kirin? Ji ber ku temaşevan li me guhdar temaşe jî dikin. Di nav civakê de dibêjin xwendekarên rêveberiya xweser û mamoste têkilî wan pir fereh e. Hinek li dijî wê ne. Hûn tecrûbeyê xwe em dixwazin hûn bînin ser ziman. Êdî destpêkê me qala her du salî xwe bikin yê ku me dibistanê erebî diqedand. Êdî têkiliya me mamosteyan re çawa bû her dem têkiliyeke sînorkirî bû. Êdî me nikarîbû ew sînorana derbas kiribana. Êdî di rêzgirtina mamosteyan de êdî me wek tiştekî em em mecbûr dibin di rêzgirtina wan de me didît. Lê belê ana ege em bêjin ser dibistanê me yê rêveberiya xweser de têkiliya di navbera şagirt û mamosteyan de ne tenê xelas ev şagirt û ev ya mamosteyî. Na. Êdî weke çi weke çawa ku dayik û bi zarokê xwe re têkîldar e wisa têkiliyeke wisa hatibû avakirin. Êdî di her dem piştgiriya me dikirin çi pirsgirêke ku me re derbas bana di derbarê xwendinayê ba de di derbarê nexwendinê de baya jî her dem piştgiriya me dikirin di vî warî de û êdî ez spasiya we gelekî dikim ser van piştgiriya we ji me re û ez ebeden ne li dijî vî rêbazê hanê me. Berovajî wê êdî ev rêbazê hanê dihêle ku tiştê ku li cem xwendekar veşartî be jî hin êdî nû em karin bêjin wek mewahib cem wan xwendekaran hene derbarê kîjan materyalî de êdî bi saya ev têkiliya xurt di navbera mamoste û şagirtan de êdî hemû hestên xwe dikarin derxîn dikarin ragihînin û êdî karin pêşketinên bilindtir bi dest bixin. Bine Peyman ez dixwazim wê bêjim ji ber ku Derî gelek kes dibêjin pêwîst e xwendekar ji mamosteyê xwe bitirse. Yanî dema ku tu bitirsî jî tu ji mamoste ne mirtah î. Yanî ew rehetiya hanê tune ye. Ez ji te re bêjim çi tu heyî di vê dekê de yî mamoste. Dema ku tu bi tirs bixwînî êdî tê çawa bixwînî an tê bêjî ez ê ji bo vê tirsê bixwînim. Êdî ev tirs heye tê bixwînî û ji bo ku tu pileya bi dest bixi û ke te ev pile bi dest nexist êdî di vê dekê cem me eqûbe heye. Lê belê dema ku em bêjin bi awayekî hezkiring em herin materyalên xwe Em materyalê xwe xweşik dixwînin. Êdî ne ji bo tirsê dixwînin. Ji bo ku ev ev agahiyana kêrî te bên û kêrî civaka te jî bên. Tu va agahiya ji bo wilo dixwînin. Êdî her dem têkiliya hezkirinê êdî wê bi ser têkiliya a tirsê re wê bi ser keve. Baş e ava em bêne cem te jî yanî têkiliya ku herî zêde di refên navîn û amadeyî de derdiketin yanî min got jî ku Gelek kes dibêjin na pêwîst e ku lêxistin hebe. Anha jî tu dakevî nav civaka me. Em li Rojavayê Kurdistanê ne yanî ana tu dakevî taxekê, tu daxeke yanî kîjan kolana ku tu bixwazî tu bibêjî gelo tu tu pê re ye ku rêveberiya xweser di dibistanên xwe de lêxistin qedexe kiriye. Dibêjin na pêwîst e lêxistin hebe, pêwîst e xwendekar ji mamosteyê xwe bitirse, pêwîst e sînorek di navbera mamoste û xwendekaran de hebe, dibe ku xwendekar ji mamoste bitirsin. Yanî ev yek ji bo we wê ne zehmet be û taybet ji hûn tecrûbeyekê re derbas bûn, em dixwazin wê tecrûba xwe jî dibînî ser ziman yanî. Ev lêxistin beyaz em tişkî yanî ne baş e. Nû wexta go jî tirs dilê yekî diçê bibe belkî nû ji aliyê xwendinê de bes bixwîniya sevra îna lê neyê wilo neke. Bes lêxistin ez zidê vî tiştî yanî. Belkî yek bitirse nû. Di wan beşê ku te tê de derbas bû ti carî lêxistin nehate kirin? Têkiliya te û mamosta çawa bûn ava yanî herî zêde têkiliyê wan tenê xwendin bûn hûn pirsgirêkên xwe ji hev re digotin têkiliyê we heta niha berdewam e? Na wek gotin jî û têkiliyên wek hevaltiyê bûn. Heya ana jî dibêjin dibistan malbata me nî di duayê. Têkiliya mamoste û heval yan jî mamoste û xwendekar. Wek nû hevaltiyê di navbera wan de hebûn. Carna meselen tu xemgîn baya tu diçû dibistanê çav meselen te mamosteyê xwe yan hevalê xwe didît ew xemgînî ji bîr dikir. Lê ji ber têkiliyek wek hevaltiyê bû. Erê. Yani danûstandinên te hîn jî bi wan re heye ava? Yani ev mamosteyên te hatî ana te bekelorya xilas kir. Mamosteyên ku refa heft û heştan nîşanî te dane hîn tu wan re dibînî ya dema tu mamostekî xwe di kolanê Amûdê de dibînî çi hestê te ye mesela tu kêfxweşiya xwe tînî ser ziman. Yê me ez vê bêjim yani tecrübeyê xwe jî bêjim yê me em dema ku me dixwendin taxekî re mamostekî me biçiya yani dema rejîmê em ditirsiyan. Me xwe vedişart yan jî me me taxê xwe biguherta, riya xwe me biguherta. Ev hest bi we re çêdibûn vê rengê hanê de? Tirs hebûn yanî? Ew xwe yanî di amadehî de meselen weke mamostek hebaya yanî ji heft heya ya neh baya bi me re bûn carna dihatin heya deha û bekelorya wan jî bi me re bûn. Heya ana hin mamoste henin em spasiya wan jî dikin. Em ti carî wan ji bîr nakin yanî wek nû tiştêk ji me re kirin, şîrovak ji me re kirin. Baş bû. Şeyda em bên sîstemeke nû jî di derbarê nirxandinê de. Te dît heta demekê jî belkî we dît di nava sîstemên dewletan de û taybet jî wek rejîma Sûriye xwendakar di ezmûna de dihate sînordarkirin. Heger te ezmûna xwe serkeftî ba hemû xwendina te serkeftî ba. Lê xwendina rêveberiya xwe ser sîstema nirxandinê da pêş. Gelek anha di Rojavayê Kurdistanê de belkî dijî sîstema nirxandinê ne lê ez dixwazim wek xwendakar ji ber ser we ev biryar pêk hatin. Sîstema nirxandinê çawa we dît? Bi rastî sîstema nirxandinê ke raya min yanî sîstemek gelekî baş e. Yanî sîstemek rast e. Çima ji ber sîstema nirxandinê ne hew ezmûneke tê têr derbas dibe ew pileya te yî tu bi dest dixe tê dikeve yanî wek dibêje bawernameya te de. Na sîstema nirxandinê devokiya te digire, ezberkirina te digire, exlaqê te sefê te digire, ezmûnê te digire. Yanî gelek beşê yê hene. Yanî hin xwendekar derna jî hebûn yanî di nivîskî de ne jî hatîbûn bes berova jî wêna di ezberkirinê û di devokî de jî hatîbûn. Heta têkiliya wan bi hevalên wan re jî xweş bûn û jîngehê hez dikirin. Girêdayî wê ye. Girêdayî nirxan yanî sîstema nirxandinê ye. Bi vî awayî ez dibêjim yanî sîstema nirxandinê sîstemek herî rast e di di xwendinê de yanî xwendina bi taybetî di xwendina a dibistanan de. Di sîstema nirxandinê de lêkolîn jî hebûn ne ez bawer dikim. Şeyda dema lêkolîn ji we dihatin xwestin zehmetiya çavkaniya cem we hebûn? Bi rastî yanî çavkanî gelek mamosteyan ji me yanî hedidan digotin ji filan pirtûkê bixwîn ji filan pirtûkê bixwîn mesela pirtûkên rêbertî mesela pirtûkên filan nivîskarî yanî ji me dihebidan çavkanî. Ama wekî jî got çavkanî nehatiba hedandin ji xwe înternet di vê demê de gelek belav bûye yanî bernamec hene ku tu kare her tiştî jê de dexe çat jê bê tê em bêjin mewaqih gelek hene ku tu meşarî yan jî projeyê xwe gişa jê derxî. Baş e. Baş e Fîdan em bêne cem te jî yanî ez dixwazim vê pirsê ji te jî bikim sîstema ezmûna yan jî sîstema nirxandinê tu kîjan herî zêde baş dibînî ji bo xwendakarekî bikaribe rehet bixwîne? Sîstema nirxandinê û sîstema herî baş. Ka keda te ya salekê bê hesibandin ya keda te yê rojekê. Ji ber ku ana keda nirxa em bêjin sîstema nirxandinê weke hevalê me got exlaqê te, devokiya te, ezmûna te, lêkolînên te behsa hemû beşa dike. Te di hemû beşa derbas dike. Hew ne tenê nivîskî. Na di yanî kesayeta te di diyarkirin û tu di kîjanê jê hatiye. Yani ê min dibînim sîstema nirxanê û sîstema herî baş û me tê şagirt nas dike. Şagirt devokî de jê hatî ya di nivîskî de lêkolîna çawa dikare çêke yanî wila em dikarin bê şagirt nas bikin. Bi sîstema a ezmûna wek dibêjin navendî ev sîstemek çawa şagirt jê tirsin jî gelek û çend sala xwe jêr amade jî dikin heta karib derxe ji ber ku ew ez pileya ku derkev ew te dihedidî ino tê çi bixwîne. Ev dibe astengî cem şagirt şagirt çend sala re heta xwe amade bike û nab şagirt ser wê pileya hanê tenê bê em bêjin ti ji sînordarkirin û jêr tişt derkevin. Ji ber ku şagirt divê bixwîne, divê agahî berfirehtir bin û divê kedayî bi tevahî bê hesabkirin. Ji ber ku ev şagirt dixwîne heta ku bigê vê astî. Rast e. Peyman di lêkolînan de te jî sîstema nirxandinê we got jî yanî te jî baş nimû dibîne. Lêkolîn ji wan dihatin xwestin. Bi taybet di beşê navîn û amadeyî de. Zehmetiyên we di lêkolînan de hebûn? Êdî em karin bêjin û ev lêkolîn çawa me derbas dikir. Destpêkê de di derbarê her materyalê de projeyek ji me dihat xwestin. Ew projeyane dibe ku yan jî me ji pirtûkan derxistibana yan jî me ji ser înternetê derxistibaya. Êdî hin zehmetî hebûn ku em em ji xwe re agahiyan dest bixin. Piranî dema ku me ser înternetê derdixist êdî bi zimanê ê erebî derdiket. Êdî hê zehmetiyek di ku dihat xuyanîkirin di wergerandina agahiyan de. Êdî me çawa dikir me agahiyên xwe giş bi zimanê erebî derdixist û êdî em ke xwendekar yan jî me me çi dikir bi alîkariya mamosteyên xwe êdî me bi zimanê erebî werdigeran bi zimanê kurdî û êdî ji xwe ew jî ez dibêjim 20 sedî ji nûje pileya sedî 20 jê li ser va lêkolînan dihat dinirxandan. Kêfa te ji ezmûna re tê Peyman? Ezmûn. Nû ke em bêjin ke rêbazê ezmûnan bi giştî yan jî rêbazê nirxandina? Na ezmûnên giştî em bêjin. Ezmûnên ku em dibistanê diqedînin êdî ew jî beşeke xweş ji xwendina me ye. Êdî ez hemû beşên xwendina xwe xweş dibînim. Êdî di hemû beşan de divê ku em rast e wê zehmetî derbas bin lê divê ku em van zehmetiyan ji xwe re nekin astengî û em wan bi ser bikevin. Erê ji ber ku teniya nirxandin hebû te dît min got jî Talibekî xwendekarekî di ezmûnekî tenê sînordar bikî heqê wî wan da dibe yanî. Rast e. Ji ber ku ne tenê êdî ana em karin bêjin sîstema wan çawa ye êdî ne tenê keda salekê keda 12 salan êdî ev ezmûnana te te bi ser ket bi ser ket te bi ser neket êdî tê bin bikeve û êdî yanî pêşeroja te giş girêdayî ev ezmûnê ku tu diqedimîne. Lê belê dema ku em werin ser sîstema nirxandinê wek ana em bêjin ke em bekelorya em me derbas kir êdî ne keda refê bekelorya tenê bû. Lê berê 10 û 11 û bekelorya. Em giş tevlî hev bûn, êdî komî hev bûn heya ku giyan vê encamê. Êdî ezberkirinê me, êdî şîrovekirinê me di hundirê refê de, êdî her her dem nû di dema refê de her dem mamosteyê me jî hewl dan ku kesayetekê ji me re ava bikin, ne tenê agahiyan bidin me û em spasiya wan gelekî dikin ser keda wan. Baş e. Ava em bên cem te jî te dît sîstema nirxandinê ya rêveberiya xweser hevalên te anîne ser ziman ku ji ya ezmûna baştir e yanî erê di sîstemê nirxandinê jî lêkolîn hene ezmûn jî têne çêkirin lê wekî esas weke bingeh nayên girtin. Di vir de jî xalekî ku mirov dixwaze wê tê de nîqaş bike. Di dema encamên bekelorya de derdikevin te dît encamên refa deha heye, 11 heye û 12 bekelorya heye komî ser hevdû dikin û encameke giştî ya qonaxa amadeyî te re derdixîne. Tu vê sîstemê nirxandinê çawa dibînî? Yanî xwendekar fayda xwe jê dibîne? Ez dibêm qey yanî baş e ev sîstemaya belkî şagirtek meselen a refa deha kêm anîbe a 11 û bekelorya bêtir anîbe musaedayî nadike ev encamaya heya gêka bilind derdikefe. Û sîstema ezmûna yanî tu tu çawa didît mesela ana te dî me got nirxandinek heye ji di enternatîfê ezmûna ye. Tu dibêjî pêwîst e ezmûn hebin yan jî na ev sîstema nirxandine baş e yanî. Na ezmûn pêwîst e hebin yanî her ji fetrakê heya fetrak din hebin şagirt wan melumatê gistendine vegerînin wana bîn bîra wana wê ezmûna hankê. Tu dema ezmûn cem te hebûn tu diçû dibistanê bi tirs yan jî kêfxweş bû çawa tecrübeyên wisa ezmûna dema xwendekar dibêje navê ezmûna bi xwe mirov jê ditirse. Yek wisa însan heyecan dibe, tirs dibe, tu nema zanî ka çi binivîsîne. Berî wê nav çikek tewetur heye bes gava dire ew pela ezmûnê tê pêşiya te tu pirsa dibînî tu dixwînî dizanî be şîrove bikiyana wan bihilîne pirs hêsan bin kêfxweş e merov kêfxweş yani. Kêfxweş dibin û rast e. Baş e Şeyda em bên yanî hin pirsên me hene em dixwazin wisa civakî demê me êdî dawî dibin yanî di vir de Şeyda yanî Malbat dorekî pir sereke dilîze. Te dît Rêveberiya Xweser, Desteya Perwerdê vê demê Meclisa Malbatê Xwendekaran ava kirin. Têkiliya malbatê bi we re çawa bûn? Kî malbatê de we re bû pêşeng, alîkar bû û çûn û hatina wan di dibistana de hebûn? Bi rastî yanî dayik û bavê min her du yanî çawa daymen xwendina me dişopandin. Ji ber ku dayika min jî mamoste ye, bêhtirî xwe ew dihat serdana me li dibistanê dikir, karê wê ev bû. Ema bavê min jî yanî texsîrî me nekir, yanî piştgiriya me girtin heya me ev merhela hanê derbas kir. Û ji xerî wilo jî di malbatê de xalê min û xaltîka min, ji xwe xaltîka min bijîşk e, wê hişt ino ez yanî çawa Kêfa min bêhtir ji bijîşkiyê bê ino dafeyê min çêbe bêhtir ez ino ez bijîşkiyê bixwînim di pêşerojê. Te ana pêşerojê dixwazî bibî doktor bijîşkî bixwînî pêşê. İnşallah. Baş e em jî hêvî dikin rastî jî serkeftî be. Şeyda em digin dawiyê yanî ez dixwazim gotina te dawiyê jî bigirim. Taybet gotinekî te dawiyê hebe dixwazim bêjim evên kesên ku dibêjin şehadên rêveber bawernameyê rêveberiya xweser ne mu'terfe hûn çima çûne xwendine gotinekî ji bo wan em dixwazin tu wek xwendakarekî kurd bînî ser ziman. Tamam rast e ne mu'teref e bes tiştê ku me kêfxweş dibe û em îro bi zimanê xwe dixwînin. Em ne wek dayik û bavê xwe yan jî dapîr û pêkê xwe yanî em bi zimanê erebî yan jî bi zimanê rejîmê yan zimanekî xerî zimanê xwe dixwînin. Îro roj em bi zimanê xwe dixwînin. Evaya besî me ye ku em îro roj di vê roja hanê de ne. Bi saya xwîna şehîdan, bi saya rêveberiya xweser em îro roj zimanê xwe dixwînin. Evaya yanî besî me ye. Yanî îhtîraf wê çê bibe yanî. Sibe, du sibe, salek di wê çê bibe. Çê bibe înşallah. Fîdan ev ê pirsê ji te jî bikim. Di malê de kî herî zêde bi te re bû alîkar ji bo xwendina te? Dayik û bavê min spasiya wan dikim ku bûn pêşengê min ji bo ku ez bigihim vî astî û her tim wan asta yekemîn da ber çavê min. Digot vê hûn bixwîn ji bo qadî vê kedê derkevin. Malbata we diçû dibistanê têkiliya wê dibistanê Belê car carna dayika min diçû yanî têkilî hebûn mamoste jî hebûn em û mamoste nêzî hebûn. Tedî têkiliya hevaltiyê bûn jî car cara pirsa me dikirin. Yanî dema ku malbat li pişt te be tirs tune. Tirs tune rast e. Na tê her tim wê dema ku astengiyê derkevî jî dikarî wê astengiyê derbas bikî. Ji ber vê yekê ez gelekî spasiya malbata xwe dikim. Û Fîdan ev kesên ku wisa ekîd hevalên te ji te re digotin çima tu dixwînî ka ev îtîraf pê nabe gotinekî te yê dawî him ji bo wan çi dixwazî bêjî? Ez dixwazim bêjim civaka me xwe divê xwe vê gotinê mijûl nekin. Îtîrafî nab em ê îtîrafiya xwe bi xwe bikin. Em kurd in bi zimanê xwe dixwînin. Ti carî bera nebêje îtîrafî na. Îro rok ez kurd im ez zimanê xwe bixwînim. Serkeftina pê çêkim besî min e. Bera civakê din îtîrafiyê me nekin. Û îtîrafiyê jî dikin ji min cihê serbilindayiyê bijî. Îro roj naxwazim ez bi zimanekî din ê bixwînim ji bo îtîrafî pê dibû tişta pê çêkim na. Ez ê ez ê îtîrafiyê bi zimanê xwe bikim. Divê civaka kurd destpêkê îtîrafiyê xwe bik heta civakên derdorê karibe îtîrafiyê pê bikin. Baş e Peyman em bên pêşengtiya te di malbatê de kî bû ji bo xwendina te serkeftî derbas bû? Êdî xwişka min hebû ew jî têdî di fakulteya bijîşkiyê de niha dixwîne. Êdî her dem min wê ji xwe re weke pêşeng didît ji bo ku ez her dem bigihîjim asta ku ew gihaştiye û ji bo ku ez jî derbasî fakulteya bijîşkiyê bibim û ji xwe malbata min gelekî piştgiriya min girt. Ne tenê malbat em karin bêjin êdî rêveberiya dibistanê, êdî mamosteyên me, êdî heya bi hevalên me jî her dem ji me re dibûn piştgirî heya ku em gihaştin vê asta han. Spasiya wan gelekî. Dibe ku yek ji te re bibêje şahidên bawernameyê rêveberiya xweser ne mu'teref e, tu çima dixwînî? Êdî bersiva xwe ez her kesê ku ji min ev pirs kiriye êdî min bersiva wî daye lê ez dixwazim dîsa jî bêjim. Êdî ev zimanê me ye û êdî em kurd in. Êdî me ev kurd me zimanê xwe nexwend wê kî were zimanê me bixwîne. Êdî ji xwe gotinek heye dibêje êdî me derzê xwe yê dîrokê fêr bûbûn. Got ji bo ku tu netewekê tune bike tê zimanê wê tune bike. Fe divê em li zimanê xwe xwedî derkevin, em zimanê xwe bixwînin û em zimanê xwe zindî bikin da ku em tune nebin û divê em giringiyê bidin zimanê xwe. Êdî rûmeteke gelekî mezin ji me re ye ku em zimanê xwe bixwînin û em serkeftinan di zimanê xwe de bikin. Û êdî ji bo mesela îtîrafê yan na, êdî dema ku em ke kurd em îtîrafê xwe bikin û em bi hişmendiya kesên derdora xwe bandor nebin, êdî em ê îtîrafê em ê bi wê me bibe û yanî gelekî wê gelekî tiştekî xweş bi ji me re ke gelê kurd. Rast e. Berê avan bêne cem te. Di malê de kê zêde pêşengtiya te dikir ji bo xwendina te serkeftî derbas bibe? Dayik û bavê min bûn. Ji xwe nû ji aliyê waneya de be yan ji aliyê serdana dibistanê de be gelekî alîkarî bi me kirin û meselen wek dayika meselen gavek meselen tirûnê ya tu raj telîfonê wilo dibê rab bixwî. Ev jî alîkariyê dike. Gavek meselen xwendin sistbûn xwendina te çê dibe dayik û bavê te jî dihêlin tu dîsa. Baş e di vir de dîsa jî yekê ji te re hatî gotin çima tu bawardimên rêveberiya xweser ne mu'terif e çima tu bi zimanê kurdî dixwînî bersiva te ji bo van kesan gotinekî te yî dawiyê dixwazim bê. Zimanê kurdî zimanê me yî yanî ji roja me xwe dîtî em zimanê dayikê diaxivin û em pê li wek malê diaxivin em pê dirin dibistanê jî diaxivin. Ve zimanê me yî zimanekî xweş e yanî. Rast e. Yanî êdî dibe mirov destpêkê îtîrafê bi zimanê xwe bike. Baş e. Belê rastî jî ez gelekî kêfxweş bûm bi hazirkirina we li vê dekê. Carekê din jî ez we hemiyan pîroz dikim. Gelek pirsên me dinê hebûn lê hevalên me dibêjin dema me qediya. Hêvî dikim temaşevanê me me di vê bi vê bernameya xwe de helwestên xwendakarên serkeftî ji bo we pêşkêş kirin. Evên kesên ku dibêjin xwendina rêveberiya xweser bi zimanê dayikê. Çi encamê bi xwe re tîne? Hest û nerînên van xwendekaran ez bawer dikim bo mesajek ji bo her kesên ku dibêje xwendina bi zimanê dayikê wê negeye tu encamê. Beravajî wê eger tu xwazî tu weke serkeft jiyan bikî pêsa tu li zimanê xwe xwedî derkevî. Berî her tiştî zimanê xwe nas bike ji bo ku her kesên dora te jî zimanê te nas bikin. Hêvî dikin ev xelek hatibû pêşkêşkirin li gorî dilê we bû ji bo xelekeke nû her şad û bextewar bibin.